Silav, roj baş, êvar baş hevano. Kak Şar Oremar bi me re ye. Mîvanê me ye, ew ê bersiv bide pirsên me. Em şîrovî godar dikin. Kak Şar bi xêr hatî. Gelek spas, êvara te xweş, silavên germ bo te û bo şopînerên kanala te. Mala te ava. Em hema bi meseleya pêvajoyê dest pê bikin. Paşê jî em ê derbasî şerê Amerîka-Îranê bibin. Helwesta Îsraîlê de hin guherîn çêbûne. Li hember dewleta Tirkiyê jî nerazîbûna xwe nîşan dide. Em binêrin ka çawa çêdibe. Niha pêşî ev dema xebatê ya parlamentoya Tirk hat dirêjkirin heta şeşê Tebaxê. Ev jî nîşanê me dide ku heta şeşê Tebaxê ew qanûna çarçovê ku behs dikin wê derkeve. Lê di hundirê wê qanûnê de çi heye, çi li xwe digire? Niha rojnamevanekî AKP'yî eşkere kiriye. Eger Kurd erê bikin heqeten felaket e. Ama qasî ku em dizanin, ka em binêrin, meriv nizane. Meriv dîsa jî nizane. Şîrova te mereq dikim. Pêşniyaza AKP'ê ya ji bo dirêjkirina dema xebatê ya Parlamentoya Tirk doh li Lijneya Giştî ya Parlamentoyê hat qebûlkirin. Li gorî vê pêşniyazê dema xebatê ya parlamentoyê heta şeşê Tebaxê hat dirêjkirin yanê heta hefteyekê din jî. Çav li rê bû ku parlamento yekê Tîrmehê yanê beriya mehekê bikeve tedîlê. Lê belê ji ber van meseleyên siyasî, ji ber hin qanûnên ku divê derkevin, ne tenê ew qanûna ku Kurdan eleqedar dike, hin qanûnên din jî hene ku Tirkan eleqedar dike, ji ber wê dema girtinê hatibû paşxistin. Lîjneya Giştî ya Parlamentoya Tirkiyê doh bi serokatî Alîkarê Serokê Parlamentoyê Celal Adan civiya, beriya ku derbasê rojeva Lijneya Giştî bibin, Pêşniyaza AKP'ê hebû li ser salnameya xebatê ya parlamentoyê, ew hate nîqaşkirin. Di encama dengdanê de pêşniyaz qebûl bû. Çi ye ev pêşniyaz? Li gorî vê yekê parlamentoya Tirkiyê wê dema xebata xwe hefteyekî din jî dirêj bike. Ev xebat wê heta temambûna nîqaşên li ser proje yasayên parastina zarokan, guhertina çend qanûnên din jî hene. Niha di pêşniyazê de tê xwestin ku eger nîqaş Dehê tîrmehê temam bibin yanê sibê ne sibê e sibê siyê mehê ye siyê tîrmehê temam bibin civata giştî 31ê tîrmehê saet di çardan de li hev dicive. Di wê rûniştinê de jî wê proje yasayên di rojevê de were nirxandin. Li gorî salnameya nû ya xebatê rojên çar, pênc, şeşê tebaxê wê guftûgoyên dirêj werin meşandin li ser van yasayan. Niha Di vê navberê de tiştekî din jî heye, çarçoveya vê yasayê hinekî eşkere bû, Şamîl Tayar hem parlamenterê berê yê AKP'ê ye, hem jî rojnamevanekî ye, di nava AKP'ê de ye, tiştan dibihîse, tiştê ku dizane yan jî akp bi destê wî hin tiştan belav dike. Li gorî wî rêvebirên Partiya Karkerên Kurdistanê li gorî vê yasayê nikarin bikevin Tirkiyê. Ew kesên ku werin Tirkiyê jî bi qasî pênc salan heqê wan ê siyasetê tune ye. Yanê eger ji kerema xwe re tu guh bidî vê nivîsê ji ber ku pêdiviya me bi şîroveya te heye Kekşar. Parlamenterê berê ê AKP Şamîl Taya ragihand ku dibe ku projeyaseya ku em behs dikin ya di derbarê Kurdan de bi taybetî di derbarê Partiya Karkerê Kurdistanê de roja pêncşemiyê yan jî roja îniyê pêşkêşî parlamentoyê were kirin. Ez bawer dikim behsa sibê û du sibe dike. Şamîl Tayar li ser yasaya nû ya pêvajoya çareseriyê rêzek agahî jî dan. Li gorî vê, Şamîl Tayar anî ziman ku projeyasa ya ku wê gerîlayan ji çiyê daxîne, bi xetên xwe yên giştî divê temam biye. Li gorî gotina Tayar, dibe ku projeyasa roja îniyê pêşkêşî Parlamentoya Tirkiyê were kirin, rêvebirên pkk li gorî vê yasayê nikarin bikevin Tirkiyê. Tayar diyar kir ku di projeyasayê de mijara derxistina efûyê ji bo Abdullah Ocalan tune ye. Bi gotina Tayar, rêvebirên Partiya Karkerên Kurdistanê wê nikarin bikevin nava sînorên Tirkiyê, wê destûr neyê dayîn ku ew li dijî Tirkiyê çalakiyan jî li dar bixin yan jî bikevin nava fealiyetên siyasî, li Iraqê dibe, li Sûriyê dibe, li Ewropayê dibe, li wê derê jî yanê xebata siyasî, çalakiyên li hember dewleta Tirkiyê li wan hatiye qedexekirin. Eger bikin wê çi bibe? Ev jî mesele ye. Tabî ev qanûna ku em behs dikin hevalno, Partiya Karkerên Kurdistanê erê nekiriye. Rêzdar Ocalan erê kiriye nekiriye em hûn jî nizanin. Tenê vaya AKP xwendiye. Anha li gorî xwe ji raya giştî re eşkere dike. Şamîl Teyar agahiyên ku li ser projeyasayê bi dest xistine li ser hesabê xwe X'ê parve kirin. Di parvekirina xwe de dibêje, eger bi yasayê re pêşketinên ku têne çavêrêkirin ku em li bendê ne eger çêbibin, tê texmînkirin ku derdora 8000 endamên PKK'ê vegerin Tirkiyê. Yê ku vedigerin Tirkiyê vedigerin Tirkiyê, yê ku rêvebirên payebilind in wê li Iraqê bimînin, li Sûriyê bimînin yan jî ew ê derbasî Ewropayê bibin bi şiklekî çareseriyekî were dîtin. Şamîl Tayer wekî din beyan dike ku eger pêvajo wekî ku tê pîlankirin bi encam bibe, wê guherinên siyasî bi xwe re bîne, yasaya çarçovê ya li ser pêvajoya çareseriyê bi xetên xwe yên giştî temam bûne, êdî nîqaş jî li ser nayê kirin, tenê erê yan na li Parlamentoya Tirkiyê. Eger pirsgirêkên di maddeyekî de werin çareserkirin, dibe ku projeyasa roja pênçşemiyê yan jî roja îniyê pêşkêşî parlamentoyê were kirin. Çav li rê ye ku yasa beriya ku parlamento bikeve tetîlê were derxistin. Xalên pêşnûmê bi vî şeklî rêz kir, binêre. Efyekê giştî ne di rojevê de ye. Yanî însanên ku çûne serê çiyê, mîlîtanên kurdan, lehengên kurdan qaşo ji aliyê dewleta Tirkiyê ve dihatin efûkirin lê efû jî tune ye. Yasa wê salekî di meriyetê de bimîne. Yanî di nava salekî de kesên ku bixwazin werin xwe bi dewleta Tirkiyê bidin qebûlkirin heqê wan çêdibe. Endamên Partiya Karkerên Kurdistanê wê pênc salan di bin kontrola edaletê de bimînin. Yanî kontrola dadî jê re dibêjin. Eger di dema kontrola dadî de tevlî sûçan nebin, yanî tevlî meseleyên siyasî nebin, tiştê ku sûc e nekevin navê, ancax wê demê dikarin tevlî nava jiyana civakî bibin. Piştî pênc salan. Di pênc salan de ew ê nikaribin siyasetê bikin, rêvebir wê nikaribin bikevin Tirkiyê, wê nikaribin li dijî Tirkiyê çalakiyan jî li dar bixin. Min ev fehm nekir. Yanî ew ê nikaribin li dijî Tirkiyê çalakiyan li dar bixin çi ye yanî? Kîjan çalakî, kîjan fikir ew ê nikaribin beyan bikin? Yanî eger bikin wê çawa bibe? Öcalan wê li Îmraliyê bimîne. Qandîl bi temamî tê valakirin. Li gorî çerçeva ku dewleta Tirkiyê diyar kiriye, ez behsa wî dikim ha. Wekî din ber di dewama daxuyaniya xwe de encamê van gavan jî wiha nirxand, Di vê rewşê de Qandîl bi temamî vala dibe, hemî mixare, şikeft wê werin tasfiyekirin, çek û sîleh wê temamî ji destê wan were girtin. Yanî tu ferdekî rêxistinê li Qandîlê namîne. Ew ê ya werin Iraqê, ya werin Sûriyê ya jî derbasî Ewropayê bibin. Yê bixwazin pênc sala ji siyasetê dûr bimînin, dikarin werin daxilê qanûna Tirkiyê bibin. Kak Şero Remar ez li te godar dikim. Hevalê me jî li te godar dikin. Belê. Belê gelek silav bo te bo temaşevana Bedrana hêja. Diyar e îro jî kombûna hikûmeta Tirkiyê hebû. Yanî dîsa mijar li gor projeyasayên taybetî bi proseya çareseriyê û nexşerêya taybetî Li ser vê mijarana gelekî sekinîn yanî kabîneya Serokatiya Komara Tirkiyê. Êca di wir de dîsa behsa ew tiştên ku te beyan kirin hate kirin. Bi taybetî li kobûnê de ew raportên ku dezgeha hewalgiriyê yanî ya Tirkiyê MÎTê û hêzên çekdarên Tirkiyê dane li ser van pêşhatên dawiyê ku li herêmên Rojhilata Navîn li Kurdistanê çêbûne, bi taybet mesela çekdanana gerîla û şervanên Partiya Karkerên Kurdistan pkk. Yanî li ser vane îro gelek helsengandin çêkirine. Ew xebera ku te belav kir li gor wî rojnamevanî beşeke gelek biçûk e, em nizanîn di pişt sahnê de dîsa çi heye çi niye. Lê tiştê giring ew e ku em li edebiyata rayedarên dewleta Tirkiyê binêrîn ku meselen ew prose wek proseya Tirkiyeya bê teror bi nav dikin. Rayedarên Tevgera Bakurê Kurdistanê jî dibêjin belkî em dizanîn qanûn yasa Zû zû nayêne guherandin, dewleta Tirkiyê qebûl nake. Lê belkî ev pêngavên yasayî ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd eger bên avêtin, nefeseke biçûk jî be li ber vê proseyê yanî pêvajoya aştiyê ya ku civaka demokratîk behs dike li ser daxwaza Serok Ocalan hinek wek dibêjin atmosferekî aştiyê çêbibe, şer nemîne û bi taybetî jî li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê ev heftiya li ber me heftiyeke diyarkirina qederê ye. Îcar bes ez dibêjim dema di makzagonê de guhorandin çênebin ev tiştane hemû ji bo qazanckirina dem û zeman e. Çima? Ji ber ku her dema li Rojhilata Navîn guhorandineke biçûk çêdibe an jî dîdarên siyasî çêdibin di navbera bi taybet Serokên Îsraîlê û Amerîka de behsa Peymana Abraham tê kirin ku beşeke wê jî li Kurdistanê ye, li Rojava, Başûr, Bakur, Rojhelat. Rayedarên dewleta Tirkiyê dest bi van propagandaya û behsa pêvajoya aştiyê dikin ku behs jî navê aştiyê jî bi kar nayênin. Her dibêjin proseya Tirkiyeyeke bê teror. Ber wê hindê jî ez fikir nakem dewleta Tirkiyê pêngavekê bavêje piştî bi taybetî ew guherandinên ku çêbûn Ewropa hêdî hêdî ew tehdîdên ku Ukraynê li Îranê kirine bersiva ku Îranê daye ew şerê ku li Behra Xezerê çêbûye ew yanî hêrişên Ukrayniya bo ser gemiyên Îranê wekî din Mesela opozisyona Rojhelatê Kurdistanê û yê din yên Îranî li dijî Îranê ka di van hevdîtinên wê dawiyê de di navbera Amerîka û Îsraîlê welatê din de yê çiqas bikevin pêvajoyeke din yê praktîze yanî yê di meydana praktîkê de karekî bikin an ne weke din dizane Îranê hêrişî hindek aliyên alîgirê dewleta Amerîka kir li li tenga li kendava Fars û wan jî hêriş kire ser hêzên Heşdî Şe'bî li Iraqê rewş gelek gelek xirab bûye û ew alîgirên dewleta Îranê di herêmê de Heşdî Şe'bî û wekî din Hizbullah û evane rewşa wan rewşeke gelek aloz e û wekî din dizane ku dewleta Emanê daxwaz ji Îranê kir ku bi hev re tengeya Hurmuz, tengava tengava Hurmuzê birêve bibin, Îranê qebûl nekir. Evane hemû ew faktor in li rex seredana Zeyd bo Tirkiyê li ser çar xalên esasî ku hevdîtinên wan çêbûn, bûye sebeb ku dewleta Tirkiyê ji hêza Kurda bitirse, bi dîsa bikeve wek dibêjin fir û fêlên xwe û xapandkariyên xwe bo derbaskirina demê kanê Trump li pey seredana Netanyahoyê çi biryar û qirara bide. Lê tiştê ku giring e ew layiheya 15 madeyî ya ku di çarçova ya qanûna esasiya Tirkiyê de qirar e bidene parlimanê ka yê di meydana emel de ew layiheya 15 madeyî yê yê çiqas bikeve meremetê, çiqas bikeve meydana praktîkê. Dewleta Tirkiyê wê derê yê samîmiyeta xwe nîşan bide. Ber wê hindê jî tu dibînî ku weke te got heta şeşê tebaxê ew betlaneya parlimanê paş da xistin. Îca eger ew fraksiyona Hizba Edaletê yanî ya AKP'ê van tiştên ku gotine îro behs kirine û wan layiheyê ya 15 madeyî bişîne komîteya qezayî, komîteya dadê û îro qirar bû ku bersivê biden, Bersiva ku dane jî te xwendin, te behs kir, nabe wiha bibe, dîsa Kurd, rêberên Kurda heq nîne heta pênc sala siyasetê bikin, rêberên paya bilind nikarin bikevin nava sinûrên Bakurê Kurdistanê û. Tirkiyê. Dîsa hereketa Kurd wek hereketeke terorîstî bi nav kirin. Wê demê salek û çend meh berî niha ku ev pêvajo dest pê kir me hingî jî got ku Tirk samîmî nîne. Hîç guherandinekê di qanûna esasiya xwe de çênakin. Eger eger çêkiriban aliyê Kurd samîmiyet û rûrastiya xwe bi feshkirina pkk, danîna çeka, şewitandina çeka, çêkirina gelek komîsyon û kar û xebatan li Tirkiyê, seredana Rêber Ocalan yê ev rûrastiyên Kurda bidîtana. Lê heta niha ka bo min bêjin, tu an temaşevanên ku me dibînin, dewleta Tirkiye bi vê pêvajoya ku hêşta jî wek pêvajoya terorê bi nav dike, kîjan pêngav hilgirtiye. Êdî em çi analîzê li ser tiştekê bikin ku di hezar gotina de gotinek jî neaniye cî. Hema dibêjin ema tengav in ji ber guherandinên herêmê û wek tu dizanê şer niha hêdî hêdî ket bakurê Îranê jî. Mesela Rûsyê û mesela Çînê, mesela Ukrayna evane jî hemû dest pê kirin. Yanî pêvajo derbasî qonaxeke nû bûye. Êca di vir de ka em binêrîn opozisyona Kurd li Rojhelatê Kurdistanê yê ji vir û şûnda an bi serê xwe an jî bi wan hevdîtinên ku dibe di navbera wan û Amerîka û Îsraîlê de rû biden yê çi bikin çi nekin hingî dewleta Tirkiyê dîsa ji vê rewşa ku heye yê tengavtir bibe. Ez bawer nakim dewleta Tirkiyê bi wan dirûşm û sloganên ku hene, bi wan hêza hejmoniya faşîstî ya rasîstî ya neteweperestî ku di serê wan de ye û Kurda wek terorîst dibînin bikaribin pêngavekê hilgirin. Ji xwe fikra rêvebirên Partiya Karkerê Kurdistanê tê zanîn. Ez hê jî dibêjim Partiya Karkerê Kurdistanê ji ber ku hê tune nebîye. Biryar heye lê xwe tune nekirine. Ew dibêjin eger qanûn em çawa dixwazin wisa nebe yani heta ku serokê me neyê berdan nikaribe pêvajoyê bi xwe birêve bibe heta ku tiştê ku em dixwazin di pratîkê de pêk neyê em qanûnê nas nakin li gorî jî em tev nagerin û pêvajo dîsa dixitime. Yani ev fikra rêxistinê ye ji xwe em tim dibihîsin. Niha Kak Şad mala te ava em derbasî meseleyên Rojhilata Navîn bibin ji ber ku nava. Tiştekê din jî bêjim Bedranê hêja li gor weke te îşare pê kir rêberên hereketa Bakurê Kurdistanê ya çend şaxeyê û li ku ewên wê hene Yanî gelek derfet dane dewleta Tirkiyê wek hêza herî mezin li Kurdistana mezin. Herî dawiyê rêzdar Mistefa Karasu ew endamê KCK'ê yên Komîteya Navendiya PKK Partiya Karkerên Kurdistan ew pêşnivîsa yasayî ya ku rêzdar Ocalan pêşkêş kiribû tê de hatiye diyarkirin ku dibe ku kêmasî di bi cîbicîkirina van yasana de hebin. Ema pêwîst e ku evane yanî bêne dîtin, gotûbêj li ser bikirin ji ber ku dibe derekî nû be ku hindek pêşkeftinên taze çêbibin û deriyên nû vebibin. Îca Dewleta Tirkiye çiqas ji vê ewê sûdê bistîne gereke bizanibin ku pkk hêzeke mezin e, pkk hêzeke di Kurdistana mezin de herî zêde xelk li dora wê ye, pkk partiyeke ku gelek pêngavên mezin yên ronesansî di tarîxa Kurda de havêtine û eger îro rexne li ser stratejiya pkk hene, ew gel wan rexna dike yê ku pkk bi xwe perwerde kirine, rê li ber wan danîne. Ber wê hindê dewleta Tirka bila nebêje, fikir neke an jî alîgirên wan an jî hindek Kurdên bêhîvî bêjin hereketa Kurd li Bakurê Kurdistanê zeîf bûye, bêhêz bûye. Na, berevajî wê her dema Kurd bixwazin li pey 50 sala dîsa dikarin di helbijartina de reng û rûyê xwe, dengê xwe nîşan biden, hêza xwe nîşan biden di mîtînga de. Ema niha hindek tevlîhevî hene ji ber çi? Ji ber tewazua Kurda, ji ber helwêsta Kurda ya aştîxwazane. Û evane jî dewleta Tirkiya suîstîmal dike bi wê hecetê ku. Aliyê Kurd zeîf bûye lê gereke Kurd bizanebin ku Kurd zeîf nînin, bêhêz nînin, şax û likên Kurda yên hêza Kurda li gelek gelek ciya hene ber wê hindê jî li van muamelatên herêmî ku hatine pêş Kurd faktorekê sereke ne tê de li rojhelat jî, li rojava jî, li bakur jî, li başûr jî. Îca ev hêze tê dîtin. Kîjan serokkomar yên van welata hevdîtinê gel hev bikin, miheqeq gotina wan ya yekê li ser mesela pirsa Kurd e. Na na rast e. Lê tiştekî heye, agahî ji me re bi şiklekî hat ku rêxistinê bi dewleta Tirkiyê re li hev nekiriye. Her çend di medya civakî de em dibînin ku rêxistinê û dewleta Tirkiyê li ser vê qanûnê li hev kiriye, heval no tiştekî wisa tune ye. Ne wisa ye. Vaye akp li gorî xwe diceribîne, dixwaze empozeyê rêxistinê bike hin tiştan. Vaye tebî ki muzakere ye, merov nîqaş dike, lê ez dibêjim qey wê dûr û dirêj bajo. Yanî beriya tetîlê qanûn derkeve jî kes li gorî vê qanûnê tev nagere. Piştî tetîlê wê ji nû ve nîqaş were çêkirin. Niha Kak Şar, li Rojhilata Navîn anha çi diqewime? Şerê Amerîka Îsraîlê şerê Amerîka Îsraîlê li hember Îranê dem bi dem disekine, behsa hevdîtinan dikin û roja mayîn em dinêrin şer dest pê kiriye. Îcar niha Erebîstana Siûdî jî ketiye navê bawekî aktîf. Çi dibe? Ber bi ku derê ve diçin? Belê. Nizanim dengê min heye an ne, rengê min belê. Diyar e Bedran dîsa bi vê seredana Netanyahu dewleta Îranê berî du roja daxuyaniyek da û îşare bi du xalên sereke kir. Xala yekê gotin dibe ku ji vir û pê de bi vê seredana Netanyahu bo Amerîka hêrişên esmanî û şer jî li dijî me bikeve pêvajoyeke nû. Ji wê girîngtir xala dudiyê gotin dibe ku bi hevkariya hindek welatên cînar li ser bejahiyê, li ser erdê jî şer bikeve pêvajoyeke nû. Eva bo Îranê zenguleke xeterê di ragihandina wan de hatiye diyarkirin û dibêjin gereke amadekariyên me gelek gelek hebin. Di tiştekî giring ku pêwîst e li vira behs bikim, yek tevlîhevî di birêvebiriniya Îranê de ye, di du tirsa zêdetir ji carên berê di van sê şerên derbasbûyî de yanî 40 roj, 12 roj û 13 roj li dijî Kurda, li hemberî Kurda jî em bêjîn di edebiyat û ragihandina rayedarên dewleta Îranê de eşkera ye di vir de. Îcar wekî din jî berî çend roja Kovêtê û Behrînê û çend welatên din dane diyarkirin ku eger Îran wiha berdewam bike em ê li dijî wan dest bi şer bikin. Eva jî nuxteyeke nû ye ku heta niha ji hêla welatên Kendavê yên welatên Rojhilata Navîn yên dijî Îranê diyar nebû. Xaleke din, xaleke gelek gelek giring, seredana Netanyahu bo Amrîka bi hêceta veşartina yanî teşî cenazeya ew senatorê navdar yê ku alîgirê Kurda ye lê di wan hevdîtina de Netanyahu xala yekê ya giring daye diyarkirin ew e ku di yekemîn hevdîtina bi Trump û dewleta Amerîka re em ê meseleya Îranê bigirîne dest. Meseleya Îranê çi ye vê carê? Dibêjin stratejiya xwe Gereke Amerîka bi şefafî, bi zelalî bo me diyar bike. Armanca wan çi ye? Heta niha çima ewqas derfetên aborî, siyasî dane dewleta Îranê ku li ser kar bimîne û tehlûke be ji bo hemû welatên dinyayê. Vaye hemû rojê derûnên wan li ser mezintirîn konsolosa Amerîka ya dinyayê yanî li bajarê Hewlêrê berdewam hêriş hene. Carna. Tu dibîne balafirxana Hewlêrê du saeta tê girtin, piştra dîsa vedibe, çend roja tê girtin dîsa vedibe û li ser welatên weke Kuwêtê, Behrînê, nizanim Emanê jî eynen rewş berdewam e. Ya alîgirên dewleta Îranê jî wek Hizbullah li Lubnanê ew bandora wan ya ya mehên berê ya rojên berê nemaye. Ji ber ku weke bê bîra te Trump da diyarkirin bi Netanyahu re ku dikarin bi berpirsyarên Hizbullahê re biaxivin û hema li pêş çavê wî bi rêya telefonê bi hev re axivîn û êdî Hizbullah nikare weke berê Ji ber bêhêziya xwe, ji ber ku rêberên wan hemû hatine kuştin, hêza wan hemû ji holê rabû, Îran hesabekê li ser hêza wan bike. Yê ku dimîne Hûsî ne û Heşt Şe'bî ne. Heşt Şe'bî jî li Iraqê li pey seredana Zeydî bo Tirkiyeyê û ew şîretên ku Erdogan wek mitehedê Trump yê Amerîka jî lê kirine, Bê guman çiraya keska dewleta navendiya Iraqê neba, îro wisa nediketine ber hêrişê. Carekê 52 kesê wan hatine kuştin îro û şeş pasdarê din jî ku li wê derê ne hatine kuştin xebera herî herî dawiyê. Hûsî jî ku dixwazin di li dijî Erebistanê wek mitehedê derece yek yê Îsraîlê û yê Amerîka li Babil Mendib problem û pirsgirêkên hatinçûyîna gemiya bo Erebistana Siûdî çêbikin, bêguman bi vegera Trump, bi vegera Netanyahu û bi dawîanîna vê seredanê yê li dijî wan jî di kiryarê de, di meydana praktîkê de gelek tişt bêne kirin. Ber wê hindê jî Îranê kes nizane Mucteba li ku derê ye? Çiqas bandora wê li ser biryar û qirara heye? Her kes karekî xwe dike. Cepheyê paydar heye, eniya ku gelekî radîkal in ew karê xwe dikin. Sipahê Pasdaran karê xwe dike. Radyo televîzyon karê xwe dikin. Mucteba kes nizane li ku derê ye. Erk û wezîfeyên dewletê wek berpirsyarê wê pizişkiyan Çi dike çi nake ew jî ne diyar in. Di warê aborî de jî zextên gelek giran yanî krîzeke zêdetir ji rojên berê nabêjim mehên berê heta rojên berê niha li ser giraniya tiştên xwarinê çêbûye. Niha dixwazin meselen lîtreke benzînê bikene 10,000 tumen û eva jî problemeke mezin di nava civakê de çêkiriye. Ber wê hindê jî di vê qonaxa sêyê ya şer de ku ev du sê sê çar roj e sekiniye, eger qonaxa çarê dest pê bike du îhtimal hene. Yek ew e ku sûdê ji hêza Kurda ya opozîsyon li ser bejahiyê bistînin, eger li Xelîcê, li Kendawê jî bixwazin tiştekî wiha bi rêya hêzên welatên weke Behrînê, Kuvêtê, Qeterê, nizanim Emanê li dijî Îranê bikin, li aliyê rojavayê Îranê yanî Rojhelatê Kurdistanê jî dibe ku Kurda yanî ji Kurda bixwazin ku tiştekî bikin, lê Kurd bê şert û merc van daxwazane qebûl nakin. Weke min zanî bi şêweyekî sirrî di van du rojane de hevdîtinên hindek heyetên leşkerî siyasî yên Amrîka bi îtilafa şeş partiyên siyasiyên Rojhelatê Kurdistanê re gelek gelek bi nihînî hevdîtin çêbûne. Lê encam çi bûne em carê nizanîn. Elbete ez nizanim jî ku çiqas rast e lê îdiayên wiha min bihîstine ji dest ji wan dîtinên ku min bi hindek siyasetmedarên naskirî yên Rojhelat û Başûrê Kurdistanê re bi rêya telefonê an bi rêya peyama min zanîne. Eger ev çêbibe dewleta Îranê yê neçar bibe an bê ser maseya muzakireyê hemû daxwazên dewleta Amerîka qebûl bike ku eva jî bereva jî daxwaza Netanyahu dewleta Îsraîlê ye an jî rejîm yê bi yekcarî hilwişe ji ber ku nerazîbûn piştî ku du îdama du ciwana li Isfahanê çêbû niha ketiye haletê demonstrasyonê li seraserî Îranê. Nerazîbûn di warê siyasî, di warê aborî bi taybetî ji dewleta Îranê niha. Hêdî hêdî ber bi qonaxeke nûtir ve diçe ji rojên berê, ji saetên berê. Yanî rewş rewşeke gelek tevlîhev e. Hemû ev guherandinên ku çêdibin hemû dibine sedema zextên giran li ser desthilata dewleta Tirkiyê ji ber ku eger li Rojhelatê Kurdistanê hereketek çêbibe li dijî dewleta Îranê bi teşwîqa Netanyahu û Trump hingî nefeseke nû li ber hereketa siyasî ya Kurd li çar beşa vedibe bi taybet Rojhelat. Ji ber ku dewleta Tirkiyê li bakur û li başûr û rojavayê Kurdistanê di dijberiya bi Kurda re heta niha siyaseta wê sedîsed bi ser neketiye. Li bakurê Kurdistanê jî gel ji her du aliyên tevgera hereket yanî tevgera bakurê Kurdistanê û dewleta Tirkiyê gelek gelek nerazî ne. Hêzên îstixbarata wan, hêzên ku li herêmê hene van tiştane hemiya wek raport didene parlimanê, didene mîtê, didene dewletê. Ber wê hindê jî bila fikir nekin ku hereketa bakurê Kurdistanê li rêyekê digere, li derfetekê digere ku bi aştî, bi bê rijandina xwînê çareseriyek ji vê mesela 50 sala, 100 sala re bê dîtin. Ev nayê wê manayê ku Kurd bêçare ne. Tevgera Bakurê Kurdistanê bi ewqas rêberên mezin, bi ewqas karên ku kirine bi wan partiyên ku legal in li çar beşên Kurdistanê hene, bila zeîf neyêne dîtin. Bila ew bizanibin ku hêza Kurda hêzeke gelek mezin e. Binêr hindek siyasetmedar û hindek berpirsên artêşê yên çi Amerîka çi yên Îsraîlê ku xwe ne yanî bisporiya wan heye dibêjin gereke Amerîka ji hêza pejakê li Rojhelatê Kurdistanê li dijî dewleta Îranê di dema ku heye sûdê bistîne, guhê xwe nede de dewleta Tirkiyê. Binêrin di vir de jî behsa pejakê dike. Yanî herî dawiyê di platforma X'ê de min nivîse nivîseke berpirsiyarekî mezin yê artêşa Îsraîlê xwend ku bi rastî behsa vê meselê kiriye. Îcar Kurd hêzeke mezin in û Kurd alîgirê aştiyê ne û Kurd di Rojhilata Navîn de faktoreke mezin ya van guherandinên bingehîn in yên ku em dibînîn. Ber wê hindê jî dewleta Tirkiyê bila ji bîr bike ku Kurda bixapîne, bizava herî mezin ya Bakurê Kurdistanê ez nizanim bi wan dirûşm û mirûşmên vala bixapîne. Ber wê hindê jî bila Kurd bêumîd nebin. Em eger li Bakur jî rewş hinekî tevlî hev be, hinekî Kurd wek dibêjin tewazuê nîşan diden, lê Rojava heye, Başûr heye, Rojhelatê Kurdistanê heye û ji bîra neke eger li Îranê çar grûpên opozîsyon yên bi hêz an jî diyar hebin, grûpa herî bihêz ya opozîsyonê li dijî dewleta Îranê çi ew ê ku peywendiyeke rasterast bi civakê re hene çi li ser erdê wek hêza leşkerî Kurd in. Mucahidîn û hêza alîgirên kurê Îranê kurê şahê Îranê yê berê Riza Palanî ne xwediyê hêza leşkerî û ewqas alîgiriya yanî girêdana xwe bi civakê re weke Bi destûra te rast e heta niha heval dipirsin çima hêzên Kurdan bi Amerîka Îsraîlê re neketin nava hevkariyê weke li Rojavayê Kurdistanê ji xwe dî her kes dizane te jî pir caran beyan kir garantiya siyasî tune bû. Ama piştî ku anha te jî qal kir, Amerîkayê bi rêxistinên Kurdistanê re hevdîtin pêk anî, ez jî bi tiştekî wisa hesiyam, ne tenê Amerîka, Îsraîl jî. Ez dibêjim qey li ser hin encamên siyasî li hev kirine, garantiyekî siyasî jî wergirtine hêzên Kurdan. Sibê du sibe eger operasyonekî li hember dewleta Îranê were meşandin, eger hevalê me bibihîsin ku Kurdan jî tê de cih girtiye, vaya tê wê manê ku bi şiklekî garantiyekî girtine. Yani tu çi dibêjî? Yani Amerîka Yani ser zêdekirina li gotinekî li ser gotina te ya maqulane zêde bike. Dawiya dawî Amrîka berê guhdarî Tirkiyê kir, Tirka ew tehdîd kirin wek endamên NATO eger hûn piştgîriyê bidene Kurda em ê tedaxula şer bikin. Zaten heta niha hemû piştgîrî dane dewleta Îranê. Bi hemû awayî bi wê yekê re bûne ku dewleta Îranê ya navendî têk neçe. Sebeba yekê û ya dawiyê û ya sereke jî mesela Kurd e. Ji ber ku opozisyona Kurd Opozisyona herî layiq, hevgirtî, amade û girêdan û peywendiyê wan bi civaka wan re sedîsed bi hêz li di van 48 salên derbasbûyî yên temenê hikûmeta Îranê de. Yanî li ser gotina te vê zêde bikem. Dawiya dawî Amerîka û bi taybetî jî Îsraîl gehiştin wê baweriyê, wê qenaetê ku tenya hêza ku dikare Weke 2003 ku du hêzên sereke yên Başûrê Kurdistanê li dijî Saddam rabûn û Kurdistan hemû xistine destê xwe û hêzên Amerîka bi bê ku bi bê ku mineta Tirkiyê bikêşînin hatin ketin Bakurê Iraqê an jî em bêjin Başûrê Kurdistanê. Niha ew jî gehiştine wê qenaetê tina bi rê tenê bi rêya Rojhelatê Kurdistanê ye dikarin Wê stûna sereke ya bihêz ya têkbirina dewleta Îranê mayîna wan li Rojhelatê Kurdistanê dest pê bikin. Di vê derbarê de Erdogan gelek ji helwêsta Netanyahu û Îsraîlê ditirse. Lê hêviya mezin ew e ku partiyên Rojhelatê Kurdistanê Di qada dîplomasiyê bi derve re, bi taybetî weke te îşare kir bi Îsraîlê re gelekî aktîvtir bin, odeya xwe ya fikrî mezintir bikin û hê sûdê ji alîgirên pirsa çareserkirina pirsa Kurd bi awayê demokratîk li dinyayê li ku derê hene bi wan re bikevin peywendiyê û semîmane û weke dibêjin rû rastane bi hev re heta niha ew îtilafa ku girê dane tenê li ser kaxezê bûye, ji vir û şûnda di qada praktîkê de karekî bike. Weke min di çend bernameyên berê de televîzyon û kanalên din yên YouTubeê de jî got, berî sêzdehê mehê salroja tîrmehê yanî sêzdehê tîrmehê salroja şehadeta Qasimloyê nemir bû. Û 21ê mehê salroja şehadeta Simkoyê Şikak bû. Du rêberên ku li ser maseya muzakirê di çaxê hevdîtina de berî 96 sala berî 37 sala bi rayedarên dewleta Îranê ya berê Pehlewî û hikûmeta Îslamî ya niha re hatin şehîdkirin. Di salroja şehadeta wan de mezintirîn mizgînî, mezintirîn pêngav, mezintirîn helwêst, mezintirîn Kiryar ew bû ku îtilafa şeş partiyên siyasî hêzeke leşkerî êdî bi çi navî be ragehîne û zerbeyên giran li hêza Sipahê Pasdaran û binkeyên eskerî yên îstixbaratî yên dewleta Îran li Rojhelatê Kurdistanê bide. Niha hindek kesê bêjin çima tu alîgirê şer e? Çima alîgirê şer nebim dema ku hemû rojê Kurda dikujin, Kurda îdam dikin, zext û zor li ser serê Kurda hene. Binêrin berî çend roja li rêya Senendecê rêya rê li ber sê kesa girtin yên ku kurek bû hunermend bû, wênegirekê mezin bû tewekulî kuştin bi heçe de hindê ku evane endamên PJAK'ê ne. Û dema ku bi vê kiryara xwe ya hovane bi ser neketin, bi zext û tehdîd û gefên ku li malbatê kirin, nehêştin merasimeke taziyê jî bo wan sê şehîda çêbikin. Xwişka Tewekulî dixtor bû, ew bi xwe jî hunermendekî mezin bû, pêşangehên wê yên wêneya meşhûr bûn û dayika wî jî jineke malê bû, pîrejineke bi temen bû. Çima ev însanane gereke wisa erzan bêne kuştin li Kurdistanê, însanên wiha mezin û xwedî bandor? Em şer nekein ew şerê me dikin. Îca eger di vê rewşê de ku dewleta Îranê Rojhelatê Kurdistanê gelek zeîf e, gelek bingehên wan ên leşkerî hatine bombarankirin, xwe ji beriya şerê 40 roja û 12 roja û 13 roja dewleta Îranê niha bihêztirîn e ji wê demê. Çima gereke hêzên leşkerî yên Rojhelatê Kurdistanê niha di meydana praktîkê de bi taybetî PJAK? Pêngavekê helnegire. Çima navê viya ne şer e, navê viya tekoşîn e, mücadele ye. Çima dibêjim pejak ji ber ku beşekî tenê beşekî tekoşîna li hember Îranê ye şer. Ama wextê ku Kurd bikeve nava hereketê eskerî dibe, siyasî dibe, bi şiklên cuda dibe, elbet bi çalakiyên gelirî dibe, dikeve nava hereketê hemî bi koordîne. Navê viya tekoşîn e, ne şer e. Yani tu alîgirê tekoşîna li hember Îranê yî. Belê gelek rast e lê min tima çima min got pejak ji ber ku pejak li çiyayên Kurdistanê ye hêza wê ya leşkerî gelek heye hindek behsa 10,000 şervanan dikin û an hindek jî kêmtir nedibin bandora statuya Başûrê Kurdistanê weke Komelê weke PDK yanî Hizbê Demokratîk Kurdistan belkî destê wan hindek destê bin kevraye nikarin li gor qanûn û yasayên Hikûmeta herêmê protokolên ku bi dewleta navendiya Îranê re hene ji ber mayîna statuyê, lê PJAK dikare. PJAK li çiyayên Kurdistanê ye. PJAK hêzeke gelek mezin e. PJAK ji nava Kurdên Xurasanê bigire heta Kirmaşan û Îlamê, heta nava Kurdên Xurasanê, hela behsa wilayeta Urmiyê û Sene nakem, hêzeke wê ya gelek mezin ya siyasî jî di nava xelkê de heye. Boye Ew tim Kurdên din jî bi hêceta ku endamên PJAK'ê ne, dewleta dîktatora Îranê dike armanc û herî dawiyê me dît ew sê kesên ku mixabin gelek gelek mezlûmane hatine şehîdkirin. Eger xelk narabe li dijî vê siyaseta dewleta Îranê meselen meşa çênake, demonstrasyona çênake, dijberiya xwe nîşan nede bi taybet Rojhilatê, belku zexteke gelek giran li ser xelkê heye, hem di warê aborî hem di warê siyasî. Rewşa ku li Rojhilatê Kurdistanê heye li hîç devereke din ya Îranê tune ye, ne Sîstan Belûçistan, ne Xûzistan, ne Mazenderan, ne Tehran, ne hîç dereke din. Îca eva yanî nîşan dide ku hêza Kurd Çiqas hêzeke diyarkirina qederê ye hem bo Îsraîlê hem bo Amrîka hem bo Kurda hem bo miletê din yên azadîxwaz yên Îranî. Kak Şer, hîn nehatiye piştrastkirin li Îsraîl û Amerîka ne tenê bi Kurdên Rojhilatê Kurdistanê re, em pê dihesin li Rojavayê Kurdistanê dîsa bi Kurdan re ketine nava diyalogê. Yani hin amadekarî em em pê dihesin, em dibihîsin. Ev jî îşaretekî baş e. Niha Kak Şar, derveyê van mijara, van rojên dawiyê em dibînin ku hem li Başûrê Kurdistanê hem li Rojava buhayê petrol pir zêde bûye, însan dikevin dorê, erebe li pêşiya benzînxaneya tijî ne di dorê de ne, buhayê benzîn bûye euroyekî li Başûrê Kurdistanê. Rast e, însan çawa îdara xwe dikin? Çima petrol ewqasa biha bû li Başûrê Kurdistanê? Mixabin, yanî ev nûçeya ku te wergirtiye gelekî rast e. Sed heyf û mixabin di vê rewşê de reqabeta hindek aliyên di nava statuya Başûrê Kurdistanê de li ser firotina petrolê bûye sedema vê krîzê. Hikûmetê di bin serokatiya Rêzdar Mesrûr Barzanî de berî çend roja dabû diyarkirin ku yê benzînê û gazoêlê erzan bikin û ji nişka de dema wiha gotin êdî benzîn û gazoêl di wek dibêjin navendên firotina benzînê de neman. û ev ê jî krîzeke mezin çêkiriye. Li hindek ciya benzîn qirar bû bi 700, 750 dînara bi giştî bê ji hemwelatiya re bê dayîn lê niha ji 1000 dînara jî derbas kiriye. Îcar ev krîze girêdayî biryar û qirarên rayedarên Başûrê Kurdistanê ye ji ber ku du cemserî di desthilata Başûrê Kurdistanê de hene. Ema vê ecêbiyê bo te bêjim dema ez behsa du cemseriya dibêjim ev rewşa krîza benzînê ya ku li Duhokê û Hewlêrê heye li herêma Soran heye, li herêma Zaxo heye, li Silêmaniyê tune ye. Her tişt normal weke normal dimeşe belê belê herî xebera îro dawiyê me dizanî tu yê îro vê pirsê bipirsê. Ez niha bi çend hevalên xwe yê rojnamevan re li Silêmaniyê û Hewlêrê û Duhokê re axivîm. Li Silêmaniyê rewşeke wiha tune ye, her tişt normal e û adî. Eva ye ca. Hevalê min ji Başûrê Kurdistanê dibêjin em diçin herêma Iraqê depoya xwe ya erebê tijî dikin em tên. Li Iraqê li bajarên di bin kontrola Iraqê de petrol pir erzan e. Yani mesele ew e. Belê, gelek erzantir e, rast e. Ama tiştekî din jî heye kak Şeniz ama di eleqa wî bi vê meselê heye tune. Niha Serokwezîrê Iraqê li Tirkiyê bû, bi Tayyip Erdogan re peymanên pir pir mezin îmze kirin. Bi bi milyonan bermîl petrol wê derbasî Tirkiyê bibe. Êdî em ew dewleta Tirkiyê ku beriya niha bi Başûrê Kurdistanê re hevkarî dikir, peyman îmze dikir, ana êdî berê xwe dide dewleta navendî. Vaya ne xeteriye ji bo Kurdistanê, yanî ne tenê dewleta Tirk, pir dewlet êdî di şûna Kurdistanê de raste rast bi Bexdayê re êdî dibin muxatab. Vaya xeterî tîne ji Kurdistanê re. Deriyê Îbrahîm Xelîl jî bi vî awayî. Deriyê deriyê ku êdî di ser Sûriyê re tê derbasî Iraqê dibe, êdî ya pêdiviya dewleta Tirkiyê tune di Îbrahîm Xelîl re were Duhokê û derbasî Hewlêrê bibe. Êdî îcab nake. Yani ticaret wê derê disekine temamî di ser Sûriyê re dîrek derbasî Bexdayê dibin. Vana hemî bandor li rewşa aborî ya Başûrê Kurdistanê nake, ne tenê aborî siyasî jî. Zaten di her warî de bandora xwe heta niha hebûye. Sedemeke seredana Zeyd bo Tirkiyê li ser daxwaza Misir ya Tirkiyê ew e ku di du wara de destê Kurda li gelek tişta kêm bike. Yek ew deriyê Xabûr weke berê nebe deriyekê hatinçûyîna kalayên her du aliyên Iraqê û Kurdistanê û Tirkiyê. Yanî wê rê li ber Kurda bigirin ji ber ku ew deriyê Xabûr sûdeke gelek mezin di wan 35 salên derbasbûyî de daye statuya Başûrê Kurdistanê. Karê min pê nîne ew dahat çawa hatiye xerckirin, çi lê hatiye, çi lê nehatiye, çiqas gendelî tê de hebûye. Lê yanî nuxteyeke nefesê, nefeskişandinê bûye bo Başûrê yanî statuya Başûrê Kurdistanê. Rêyeke din digerin ku ne li Kurdistanê derbas dibe, li ser axa Iraqê û di hindek rêyê din de derbas dibe, eva jî gelek gelek zengileke xeterê, tehlûkeyeke mezin e bo Başûrê Kurdistanê. Xala dudiyê ji piştî pêvajoya aştiyê li Bakurê Kurdistanê Tirkiye fikir dikin ku Tirk fikir dikin ku Kurd hêza Kurda şikest xwariye, xistine bin kontrola xwe, nefesa gerîlaya şervana çikandine. Îca çi bikin çi nekin bo ku ev mesela pirsa Kurd nebe pirseke Rojhilata Navîn bi taybetî piştî ew helwêsta dewleta Îsraîlê û Peymana Abraham di qada siyasî de hewlên wan çend sal e li ser bêhêzkirina statuya Başûrê Kurdistanê ketine yanî sal ji salê zêdetir bûne. Ez wê jî bo te bêjim bi siyaseteke nerm ya bin wek dibêjin ava binkayê siyaseta te'rîbê li Kerkûkê gehandine me ew taxên ku sedîsed kurdnişîn in û niha bi siyasetên cur bi cur dayîna pereyekî xiyalî erdê Kurda, malên Kurda, zeviyên Kurda li Kerkûkê û derdora wê gelekî ji destê Kurda standine. Yanî nisbet bi salek berî niha 30% ev siyaseta wan ji ya serdema Sedamê dîktator zêdetir ber bi pêş ve çûye. Eva ragihandina Başûrê Kurdistanê bi xwe vê ew ê diyar dike. Eva hemû li pey referandoma 2017 dane destpêkirin lê ne êdî bi kuştin û girtin û îdam belku bi siyaseteke nerm dewse dewleta Tirka jî tê de ji ber ku waliyê Kerkûkê niha yekî Tirkmen e û qirar e şeş meha bimîne, çend meh wextê wî man, ema Tirkiye ji niha de hewla dide ku ew tim bimîne. Eva hemû di berjewendiyê. dewleta navendiya Iraqê de ne û niha dizane Zeyd jî, Elî Zeyd jî yek ji wan kesa ye ku alîgirê Trump e, weke û tacir e û hevdîtina ku bi dewleta Tirkiyê re jî çêkir, bêguman Amerîka hay jê ye. Ev eniye Bi hatina serkariya Tom Barak jî wek berpirsyarê Amrîka li Iraqê, ev pêvajoya ku tu behs dikey zeîfkirina statuya Başûrê Kurdistanê demeke ku zêdetir dest pê kiriye. Her çend di qanûna yasaya resmî ya Iraqê de hikûmeta Iraqê hikûmeteke federal e. Ema em kîjan yasa û qanûnên ku di navbera du aliya de hatine îmzakirin di destûra Iraqê de hene wek hikûmeta federal em li Bexdayê dibînîn. Kîjan yasa ye? Meselen mesela em bêjin di warê ziman de. Di warê ziman de pêwîst e li ser bergeyên hemû nameyên fermî yên hikûmetê li cihê ku piranî ereb in berê bi erebî li binda bi kurdî, li cihê ku piranî kurd in li jor bi kurdî li jêr bi erebî yanî wek sîstemeke federal bêne nivîsandin. Ka here Bexdayê tu yek nameya resmî ya dewleta Iraqê ji Wezareta Rewşenbîrî ya Artêşê niza ya Serokkomariyê tu tiştekî wiha bibîne. Yanî hemû wek tiştekî kartonî. Elbete rewşa Başûrê Kurdistanê jî gelekî xirab e lê piştî ku berî çend meha ew hevgirtina li ser parastina destkeftên Rojavayê Kurdistanê di navbera statoya Rojava û Başûrê Kurdistanê de çêbû, şokek bo wan dewleta çêkiriye. Yek ji wan jî rayedarên dewleta Iraqê û bi taybetî jî Erdogan. Îca ji vê şokê ya ku heta rêberên Kurda jî rastî wê hatin, me Kurda çiqas sûd stand ku em hindek pêngava di qada siyasetê de biavêjîn, ez wê nizanim. Mixabin me çi pêngav nehavêtin, dijmin bêtir ji wê sû îstîfade kir û niha tu dibînî li dijî me li Rojhelat, li Rojava, li Bakur bi taybetî û li bi taybetî jî li Başûr gelek hewldanên wan yên hevgirtî hene. Di van hevdîtinên wê dawiyê yên Zeyd û Erdogan de qirar bû Zeyd ji dewleta Tirkiyê bixwaze ku qereqol û bargehên xwe yên leşkerî li ser nuqteyên sinûr yên bi Başûrê Kurdistanê re hilgire. Lê qet di ragihandinê de behs nehate kirin. Berê gotin em ê tiştekî wiha bikin lê dema çûn Mesele mijar guherandin li ser çar xalên esasî sekinî û protokol îmza kirin ku bi taybetî jî ew rêya derbaskirina enerjî û kalayên ku bi ekonomiya Başûrê Kurdistanê ve jî gelek giring û girêdayî ne, ew rê êdî hêdî hêdî dikeve praktîkê û ev rêye Li dijî Peymana Abraham jî heye. Ber wê hindê di vê rewşê de pêwîst e rayedarên bi taybet Başûrê Kurdistanê di serî de jî Rêzdar Mesûd Barzanî û kesên derdora wî bi Îsraîlê re di qada siyasetê de gelekî kar û hewldanên xwe bikin. Çi veşartî çi aşkera gereke êdî ew jî karekî bikin. Çunkî ew Peymana Tirkiyê ya Zeyd li dijî Peymana Ebraham e û Peymana Abraham jî li Kurdistanê xwedî ciyekî taybetî ye, xwedî hêzeke mezin e eger cîbicî bibe yê li dijî desthilata Tirka be li herêmê. Ber wê hindî jî ew hewl diden ku welatên ku gelek milet tê de ne, grûpên etnîkî tê de ne, ne weke berê bi şêweyê sentral belku bi şêweyê federal, bi şêweyê wek dibêjin hikûmetên herêmî, tiştê ku li Başûrê Kurdistanê û niha Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê heye desthilat bê meşandin. Mala te ava gelek spas dikim pir mijar hene em ê li ser nîqaş bikin lê îro ez dibêjim ewqas bes e lê di rojên pêş me de meriv dikare behsa tesîra Rûsyayê li ser Îranê bike, yanî bi qasî ku şîrovêgerên siyasî dibêjin, pispor dibêjin, eger Rûsya nebe, Îran ji xwe du rojan de têk diçe. Ya muhîm meriv Du xeberê girîng hene ez bêjim bo xelk bizanîbe. Yek ew e ku ew Miqteda Sedir tehdîd kiriye hem bi taybetî bo Îranê ku Iraqê nekene meydana. şerên xwe yên herêmî. Yanî di vir de diyar dibe ku alîgirekê berê yê dewleta Îranê jî ji wan dûr dikeve û ya din jî dewleta Îranê biborin dewleta Tirkiyê gelekî dilgiran e ji wê hindê ku şerekî yanî deriyekê nû yê şer yê eniyeke şer li dijî Îranê di deryaya Xezerê de vebibe. Eva jî bi awayek ji awayan di berjewendiya Kurda de ye û eger tu ragihandina Tirkê jî bibîni gelekî nîgeran in, dilgiran in, dibêjin eger şer berfireh bibe û di pêşerojê de di warê jeopolîtîk de ev ev meydan çiqasî berfireh bibe yê bi zerera Tirkiyê bibe. Ber wê hindê jî ew cihên ku şer jî lê li dijî Îranê li bakurê Îranê ew dibe hinekî nêzîkî rojhelatê Kurdistanê û bakurê Kurdistanê ye. Êca em van du tiştane jî bînne bîra ew ê û em deqa ku niha em li ser diaxivîn pênc pasdarên Îranê di wan hêrişên ku Amerîka û Erebistanê li Iraqê kirine li dijî Sipahayê Pasdaran li rex wan 52 kesên hêza Heşd Şebî hatine kuştin, rewş derbasî pêvajoyeke nû kiriye. Diyar e di praktîkê de Amerîka û Îsraîl ji vir û şûn de eger şer dest pê bike yanî ew daxwazên Amerîka yên Îranê bo muzakireyê bi Amerîka re negehin encamekê êdî rewşa Îranê yê xirabtir be ji rojên berê. Îca eger rejîma Îranê têk biçe Hingî êdî dem tê dema Tirkiyê. Di Tirkiyê de jî hindek guherandinên bingehîn yê çêbibin, rejîmê têk biçe û di van rojên derbasbûyî de jî tu dizane CHP bû du şaxe, ewa Erdogan bi berjewendiya xwe de dibîne. Lê ya giring ew e ku tirsa wan Ji Rojhelatê Kurdistanê û ka Îsraîl û Amrîka piştî bidawîanîna va hevdîtinên Netanyahu li Amrîka yê çê qirar û biryara li Rojhelata Navîn li dijî Îranê biden. Yanî Kurd zêdetir ji carên berê, rojên berê, mehên berê yê bibine muxateb ji aliyan re. Weke te îşare bikir çi Rojava, çi Rojhelat û li ez bêjim hevdîtinên gelek giring jî di navbera hêzên Amrîka, Erebistana Siûdî û Îsraîlê û hindek rayedarên statuya Başûrê Kurdistanê wan deqê ku ez û tu bi hev re bernama zindî çêdikeyn çêbûne û hene yanî di di ewê de ne di di halê çêbûnê de ne. Oca dewleta Îranê niha gelek tengav e ji wê tengavtir jî li ber mesela Kurd dewleta Tirkiyê ye çimkî heta niha siyaseta wê li dijî Kurda çi serketineke wisa berçav bi dest nexistiye. Îca di vir de ye ew îtilafa partiyên Rojhelatê Kurdistanê gereke wan saniya wan derfetê ku li ber wan e baş bi kar bîne. Rast e. Mala te ava gelek spas dikim. Wekê agahiya dawî Gelecek Partî xwe feseh kiriye. Serokê wî Ahmet Davutoğlu serokwezîrê berê yê Tirkiyê bû. Dibêje ez dev ji siyasetê berdidim, tonkê rexne jî li siyaseta Tirkiyê kiriye. Ev jî wekê nûçeya dawî be sibê dosmê me qal bikin. Bi xatirê we silav rêz mala te ava kek şer. Gelek spas, serçava, silav bo temaşevanên te, rexneyên wan, pisyarê wan çi hebin, piştî bi dawî hatina bernameyê jî em ê bersivan yek bi yek danîn ser serê xwe, ser çavê xwe. Em di xizmeta wan de ne. Ew pêşwaziya germa ku ji kanala te jî tête kirin wek yekane kanala kurdî, ez dîsa te pîroz dikim, di karê xwe de Mala te ava. Abone kê min, abone heval min ji kerema xwe re bibin abone ji bo me muhîm e. Hem biecibîne hem bibin abone dixwazim ev kanal biçe ber destê her kesî. Eger hûn neecibînin nebin abone algorîtma YouTubeê di şûna xwe de dijmêre naçe pêşiya her kesî. Pêdiviya me jî bi we heye. Xatirê we silav rêz. Şev baş.